أين أنتم؟ نقول ومعتصما، أليس في العرب معتصم؟ أليس في الإسلام معتصم؟ Erê wela wa Mu'tasim e. Wextê Mu'tasim pê hisiya pîrekekê bi navî nakê vekiriye hewara xwe avêtiye de. Rabû eskerê xwe hazir kirin, ew jî li ser serê eskerê xwe hicûmê Bîzantiya kir, Amûriyê fetih kir ji bo xatirê pîrekekê. Berî wî jî Hecac, El-Hecac bin Yûsif El-Theqefî tebû çiqas zulma wî nake jî lê namûs pêhlavî de xuya dike hebû. Wextê pê hisiya pîrekekê hewara xwe avêtiye de wa Hecaca rabû wî jî çû eskerê xwe şiyandin bîladê Hendesindê fetih kir ji bo xatirê pîrekekê. El-Hac bin Mansûr li Endelusê. Pê hisiya sê pîrekê misilman êsîr in li memleketê aliyê Ferensa li cemî li cem Flaha. Pê hisiya sê pîrek êsîr in rabû eskerê xwe hazir kir û li serkêşiya eskerê xwe kir, hicûmî wê memlekê kir, ji melikê ve re şiyan, got sê pîrekê me li cem we ne gerek e tu berdê. Emir dayê gerek e tu berdê zatima şerê te heye berdê ez şerê te kim. Wela û berda û îtizara xwe jî xist û hediye jî bi we re şiyand. Subhanallah ana îro te dimeyzênê bi hezara pîrek ne yek û ne du û ne sê divakin wa mu'tasîma wa heccaca bêkanî. Şairê ereb dibê leqed esma'te lew nadeyte heyyen welakin la heyate limen tunadî welew narun nefexte biha adaet welakin ente tenfuxu fî ramadî. Dibê ê got dibakiyê de got sax ba wê dengê te kiriba lê tu dibakê yekî mirî la heyate limen tunadî ê got dibakê de heyatê de nîne rih tê de nîne welew narun nefexte biha adaet û got pifkê agir wê agir geş bê welakin ente tenfuxu fî ramadî lê tu pif dikê xweliyê heta sibê pifke xweliyê wê xwelî mênê geş nabê agir pê nakeve. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Esselamu aleykum.